Berî xwîşka berêz. Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, teban Doktor Arî bi sê zimana bi we pey pêşkêş kir, ez dê tenha bi kurmancî bêjim bi îcaza we. Xwîşka berêz Doktor Arî Adil Seroka Zanîngeha Polîteknîka Duhokê, Mêhvandara vê konferansê, zor spas bo daweta we bo me bo vê konferansê. Mêvanên ezîz her kes li ast pêgehê xwe yê zanistî, îdarî û siyasî eger hebin hink heme bi xêr hatin bo vê xirvebûna zanistî li Zanîngeha Polîteknîka Duhokê. Gelî mamosta û vekoler û mêhvanên qedirgiran. Spêdeya we tevan bi xêr û xweşî bêt û bi xeyr hatin bo Duhoka rengîn û Kurdistana avedan û berxwedanê û xweragiriyê. Ez xwe gelek bextewer û xweşhal dibînim ku evro bi nûnerayetiya Wezareta Xwîndina Bilind û Vekolînên Zanistiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê amade me di sêhemîn konferansa nêvdewletî û zanistiya we ku bi hevpariya Zanîngeha Polîteknîka Duhokê û çendîn zanîngehên din yên Kurdistanî, Iraqî û Erebî hatiye encamdan bajarê Duhokê bajarê zanist û zanînê û pêkvejiyan. Hevalên hêja, Doktor Ariyê zor bi tefsîlî behsî çawaniya vê konferansê kir. Tenha ez çend xalan dê behs kem ku merem û mebesta Wezareta Xwîndina Bilind di konferansa de ye. Hevalên hêja, konferansa we xwedanê navûnîşaneka giştgîr û balkêş û giring e. Navê konferansa we Zanistên Suriştî, Civakî û Mirovatî, Mijarên Niha û Rêkarên Dahatî ye. Wekû diyar skop an jî mewdaya vê konferansê ya giştgîr e û mirov dikarî behsê hemî mijarên giring ku ewên giring in bo xwendina bilind tê de bête behskirin. Berhindê bo me gelek giring e wekû Wezareta Xwendina Bilind ku ev ro encamên vê vekolînên we bihêne raspardekirin bo wezaretê. Êkek li balkêştirîn ew mijarê ku min dîtî di konferansê de mijara jîriya destkird yan Artificial Intelligence. Em heme dizanîn ku nûke ev mijare, mijara jîriya destkird, mijareka herî germ e li hemî dinyayê û hemî kes tesîra wê li ser proseya perwerde, fêrkirin, fêrbûn û her wiha vekolênên zanistî de diyar e. Em wekî Wezareta Xwendina Bilind bi rastî li bendê ne ku hûn lêkolerên ku li beşdarî vê konferansê ne raspardên xwe bi taybetî li derbarê jîriya destkird bo wezaretê pinêrin ku bibête sermeşq bo me bo dananê siyaseta û danana rênmayiyên vekolînên zanistî. Her wiha spasiya we dikeyin dîsan ku girîngiyeka taybet we daye bi çareserkirina kêşeyên civakî yên nûkeyên Herêma Kurdistanê. Xaleka dî ya giring di vê konferansê de min vê bi kurtî bibêjim, ew îş terma internationalbûn e. Internationalization an cîhanîbûn, navdewletîbûn termeke ku çendîn zanîngehên berkeftî yê di Kurdistanê û derve, derveyê Kurdistanê bi hev re bi rêkxistin û encamdanê konferanseka zanistî ye ku ew jî yekek e û hevsan e li gel siyasetên Wezareta Xwîndan Bilind ya Herêma Kurdistanê ku me pêwîst e zanîngehên xwe bi navdewletî bike. Di dawiyê de dîsan silav û rêzên hemî hevalên min li Wezareta Xwîndan Bilind werbigirin. Û hêvîdarîn semînar û gengeşeyên vê konferansê mifadar bin û hing demekî xweş di van du roja de li bajarê Duhokê bibene ser û dîsan dibêjin Doktor Arî wezaretê bêbehr nekin li derencamên zanistiyên vê konferansê. Careka dî rojeka xweş û bimînin bi xêr, Kurdistan her avedan û gelek spas be.